Navê Xwedê mezin û dilovan, amade bûyêt hêja û qedirgiran. Ez careka dî xwe bextewer dizanim ku hatî nav xizmeta ango li devera Zaxoka Delal bo danana berê binaxê hindek projeyê nû. Destpêkê ez salvegera biryara Îdara Serbixwe ya Zaxo li Hingûhemiya pîroz dikim û hêvîdar im berpirsêt Îdara Serbixwe ya Zaxo berdewam bin li xizmetkirina Hingu. Ez destxweşiyê li berpirs û birêveber û fermanberêt Îdara Serbixwe ya Zaxo dikim ku di mawê vê sala çûyî de pêçê bin bibine cihê rezamendiya xelkê Zaxo. Înşallah dê di berdewam bîn em jî dê piştîvan bîn. Hêvîdar im Xwedê derfetê bidete me û piştîvan bêt bo hindê em pêçê bîn li dahatî ji xizmeteke zêdetir a xelkê vê deverê bikeyn. Di xîlalê vê sala çûyî de proje zûriyê hatiye encamdan li rêgewbana, li kertê perwerdê, li kertê tenduristî, li kertê geştûguzarî. Çunkî mixabinî ve ew xizmeta ku hejî xelkê Zaxo bî heta nûke wekî pêtvî nehatiye kirin û lazim e qerebûya wê xizmetê bê tevkirin we ya me pê çê bît bo baştirkirina jiyana xelkê Zaxo, baştirkirina şêwazê bajarvaniyê li Zaxo teqsîrî neyête kirin û dê berdewam bin înşallah. Ev projêt wezîrê hêja behs kirê ku dihêne cîbecêkirin, dê ev rûberê binaxê wa daneyn. Ji li wan me hindek projê dî şêt hey bû hindê li dahatî hêvîdarî ne wî ji bêne cîbecêkirin wekî şeqamê 6 mîtriyê Zaxo, nexweşxana qeza Batîfa we navça pêşesaziya Zaxo ji ku ev heme dê bine Derfet, hem dê derfetê dikarî bo xelkê Zaxo berhev kin, hem dê arûkar bin bo pêşêxistina barê aborî ne bi tenê li navça Zaxo, li devera Zaxo belkî bo hemû Kurdistanê jî. Zaxo bajarekê giring e bo me, devera Zaxo bi şêweyekî giştî devereke zor a giring e, qurbaniyeke zor a day bo parastina Herêma Kurdistanê li şorişê li dîfêkê Kurdistanê de qurbaniyê di gelekê di zorê day û ez lêre bab û kes û karê çend şehîda dibînim lêre di rawestayne amade ne serê rêz û newazişê bi hong û çemînîn hîvîdar în Xwedê berdewam emrê yan fersetê bide te hingû emrê hingû dirêj ket û piştîvan bin bo îdara xwe ya serxwe ya Zaxo ku ew îş pê çêbin zêdetir di xizmeta hingû da bin. Xelkekê zor me ye heyl Zaxo xewan şehîd e, zehmeteka zor e kêşay wekî zorbeyî navçê diyê di Kurdistanêş teqsîrî nekiriye li berevanîkirinê li destkeftê di Kurdistanê û her xizmeteka bo vê deverê bête kirin heqê wan e, hejiyê wan e we lazim e roj bi roj ya me pê çê bît zêdetir devera Zaxo pêş bêxîn. Bijil hindê kat rêka Kurdîniyê de, rêka berevanî û berxwedanê de li Herêma Kurdistanê çend zehmet kêşaye, Zaxo devereka giring a bazirganîş e. Devereke ku Herêma Kurdistanê di rêka Tirkiya re Ewropa ve girê dide û gelek bazirganiya Herêma Kurdistanê di vê rêkê re tête kirin. Lazim e evê ji ber çav bigirîn, em çawa pê çê bîn baştirîn mifal vê bazirganiyê werbigirîn û xelkê Zaxo ji tê de yê bêbeş nebît. Ber wê çendê biryara cotseydkirina şeqam û cadê di Zaxo bo asankariya bazirganiyê li beyna Zaxo û Bajarê diyê di Kurdistanê û girêdana Herêma Kurdistanê bi derveyî Kurdistanê ji ve ev e di pêngaveke baş bît bo hêzkirina jêrxana aboriya Kurdistanê. Berî salekê wekî ez têgeştê digot 60 sedê kolan û cadê di nav Zaxo hêjta nehatîne xêrkirin. Em serberz în ku ev rû bêjim di xîlalê vê sala çûyî de ew helmeta ku dest pê kirî bo qêrkirina cade û şeqamê di nav Zaxo zêdetir li 30 li sedê wê şê sedê ya hatiye encamdan û eva mayîş înşallah dê piştîvan bin bo hindê hemû kolanê di Zaxo bêne qêrkirin û xizmeteka hejiya xelkê Zaxo bête kirin. Nav li babetê geşt û guzarî ji ve Zaxo bajarekî gelekî ciwan e. Devera Zaxo devereka geleka direvîn e. Bes mixabinî ve ev şer û pêkdadanê di vê gavê li bi taybet navçê di sinûrî hey li gund û dewrûberê Zaxo hey yê dibiye hokarê hindê ku em Pê çênebîn gelek va gundê di xwe avedan bikin, nivîdarên ev şere berev kotayî biçin, rêz li serxweya welatê me, erdê me bête girtin û ev şere berev kotayî biçin û em pê çêbîn xizmeteke zêdetir xelkê xwe bikin bi avedankirina gundê di wan û xelkê me ji vegerê tevse avayê di xwe û gundê di xwe û ku cihê gelekê ciwan in dê pê çêbîn. Projeyê geştyariyê zêdetir li dewrûberê Zaxoş dirust bikeyn. Renge piştî van vê bernameyê vê munasebetê biçin seredaneka hindek van cihaneş bikeyn evê ku çêbî bi taybet projeyê Pira Delal ku ez zanim çend giringiya heye bo xelkê Zaxo û bo Kurdistanê ji hemiyê ez ê dilxweş im ku ev proje jê di warê cêbecêkirinê de û tîvîdarên Di wextekî nêzîk de ku taybet û hem xelkê Zaxo hem xelkê dî Kurdistanê û dervê Kurdistanê ji bên seredana pira delal bikin. Ez zor wextê hingu nagirim, min bes diya di xizmeta hingu de bêjim ku em dê di berdewam bên li piştîvanîkirinê û Xwedê fersetê bidet dirustkirina projeyê zêdetir bo hindê zêdetir em pê çêbîn xizmeta xelkê Zaxo bikeyn. Me li berî şe dahatî bendavekê ji li vê deverê çêkeyn çunkî ew îş êke li wa projeyê di ku bernama kabîna hikûmetê de hey li çêkirina jimareyek bendava li seraserê Kurdistanê bo hindê hem harûkariya zêdetir a cotyara bête kirinê hem babetê avê ku babetekê gelekê hestiyar e ew îş bête çareserkirin ya dî Nahiya keş û hewa û avêj em pê çêbîn dîsan harûkar bîn bo baştirkirina keş û hewayê vê deverê jî. Careka dî ez spasiya amadebûna hingû dikim, hîvîdar im berpirsêt me em heme Cihê rezamendiya hingû bîn, hing razî bin, em îş zêdetir di xizmeta hingû de bîn. Her bimînin xêr û xweşiya da û Kurdistanî ji her ya ve dan.